ey saqî, ji kitêba noqteyekim, ji deryaya dilopekim, ji qedehê qurtekim, ji can û bedenê va pifekim. Ey saqî, ew çend salin digerim li dost û hevalekî, min nedît û nas nekir yekî weke te dilpakî. Dunya xayîn e, nebû yar, her bûye bar, her ku me jê bawer kir, ev bû arekî dijwar. Ey saqî, ez müptelayê meyxanê me, heyranê şeraba ji destê te me. Were saqî, bixwîne ji kitabê eşqê, ji bo dilê min û yarê bikin meşkê. Ey saqî, were derman bibe, wan birîn û derdan, dilê me wek cama cemcîlak e bi soravan. Serxweş û talanim, li meyxanê xêrî darim, tu were pazarê, ê can dide bi erzanî ezim. Dema me tîra xwe avê sedefa yarê, can û beden bû wek pêt û arê. Kewankeş ser xwe rakir, perda şermê, bi şereba eşqê, ya haşte vê sirrê. Ava ku neherike dibe genî, bedena nagere dibe laşek mirî. Du dil û me jî, du can û beden, ku nabe yek, ha sax ha mirî. Min dixwest ji bo te helbestekê binivîsim, lê dema min navê te digot her tişt ji bîra min diçû. Min dixwest ji bo te gotinek xweş bibêjim, lê navê te ji tev xweşiyan xweştir bû li ber dilê min. Tev gul û gulîk ji bo te bin, roniya roj û heyvê li ser te bin, ava çem û zozana li ber piyê te bin. Dil azadim, dildar û evîndarê te me. Ey şahê çavbirçî, çavber nede xezalê, ew yê min e. Gerden ji zer û zîv e, zümrûd û yaqût e, ji bo çavê min e. Sîng tev çem û kanî, neval û zozan e, ji bo dilê min e. Lêv şekur û hingiv, şerab û şîr e, ji bo lêvê min e. Ey kesê li ber dergehê mîran, li ber te av û êmê te, kurtan ji tekiyê me, bi qasî kerekî nîne qîmetê te. Li qesrê li bey qûna mîr digere mîna koleya, dema mîr hestûyan nîşan dide, ewta ewta te ye. Ey dilo, te xwe gelekî êşand, bi kul û derdê xelkê bes e. Ji derba wan nezan û sofî û meleyan por spî bû bes e. Ji bo aramî û dilşabûnê tasek li şeraba saqî ji bo te bes e. Dilê te wek kanî ber biherike, dema dil safî û zelal bû bes e.